Herwesa şirkek diyê heyî bêjin şirka hejêkirinê. Ku însanek e tu dê gelek gelek hejê kî. Hejêkirina wî dê înî beramber ya Xwedê Teala. Bo nimûne sucdebirin divê tenê bo Xwedê Teala bet. Berê xwe bi devî zelamî çawa bo jinkê çûye sucdê. Boçî çûye sucdê çinkî hind hejê dikir. Hejêkirina wî welê kirî şirkê bi Xwedê Teala bikir. Îzen gel gava wî secde bir ji xeyrî Xwedê Teala dê kevte şirkê de tewhîd li dev namînet îbadetê wî hemî dê herifet. Herwesa gelekê teyîn heş reîsê xwe dikin, herwesa heş serokê xwe dikin. Evê tenê dê bînî hejêkirina wan dê welê kit heta bo evî kesê henê biçite secdê. Reîsê te bila tu hejê bikî. Bila tu qedrê wî bigirî. Bes emma tu bigehînî pila xwedayîniyê tu bo biçî sicdê, eva henê dê kevî şirkê de, tewhîd li dev te namînit. A ji ber hindê gelek bo serokê xwe û reîsê xwe diçin sicdê. Eva henê şirk e. Îca gel gava tu ketî di vê şirkê de, eve çi lê hat tewhîd li dev te nema, ev esase nema îbadetê te dê hemî herifit. Îca gel gava îbadetê te herifî tewhîd li dev te nema, Xwedê Teala ji te razî nabit. Dê cezayê te bi çi tişt? Cezayê te dê bite cehnem. Belê heger tu Xudan tewhîd bî, tu bes bo Xwedê Teala biçî sicdê, tu bes dua ji Xwedê Teala bikî, bes tu bo Xwedê Teala xwe biçemînî, ev e tewhîdê li dev te. Sehkê tu mirovek muwehhed î, tu zanî keyfxweşiyê li dev te ye, he, sibehî tu bimirî jî Xwedê Teala ji ber vê tewhîda hene dê ji te razî bit û dê te daxilî behiştê kit. Çimkî esasê te dirist û temam e.